Ji bernameye gundê me silav û rêz temaşevanên hêja. Ez ê îro ji we re behsa herêma navçeya Mezgir'a Dêrsimê bikim. Mezgir ango mazgert. Ji heft navçeyên Dêrsimê ya herî kevnar û dîrokî ye. Mezgir dikeve rojelatê bajarê Dêrsimê. Ji rojelat ve bi navçeya Depê ango Qereqoçana Xarpêtê ve ji rojava ve bi çemê Munzir û navenda Dêrsimê ve ji Bakur ve bi Qislê û ji başûr ve bi çemê Kebanê û Pertagê ve sînordar e. Mezgir bi cî û erdnîgariya xwe yek ji jîngehên herî kevnar û dîrokî ye. Dîroka navçeyê digî hetanî serdema zerî. Serê pêşî, Hûrî, piştra Hîtîtî û Urartûyî li herêmê hukm dikin. Berya Zayînê di sala 560 da Medîtên herêmê û dewleta Asûrî û Urartûyan têk dibin û li tevahiya Dêrsimê bicih dibin. Berya Zayînê di sala 550 da vê carê Persîtên Medan têk dibin û herêm dikeve bin rêveberiya Persan. Artêşa Persan di navbera salên 334 û 332 da li hemberê Eskender têk diçe û herêm dikeve bin serweriya Makedonan. Piştra, herêm di navbera Kapadokya û Romayan da dest diguherîne. Mezgir di dîroka Kurdistanê da yek ji cî û warên serekeyê herî kevnar û dîrokî ye. Li gorî pelg û şûnwarên dîrokî Semsûr, Amed, Meletî, Sêwas, Mezgir û nisêbîn çend ji wan cî û warên sereke û navdarin. Herêma aliyê Bakurî navçeyê hetanî herêma Moxindiyê li gor herêmên din bêtir bi darûber û asê ye. Navçeya Mezgirê li bin çiyayê Kêreyê hatiye avakirin. Peyva Kêre di devoka herêmê da tê wateya zinarên bilind û asê. Li Bakurê Rojavayê bajêr kela Mezgirê heye. Ev kele şahîdiya dîroka dûdirêj dike. Nîşaneya herî berbiçav a dîrokî ev kele he. Kele ji aliyê Urartûyan ve hatiye çêkirin. Navê Gerd bi zimanê Urartûyan tê wateya bajar. Ji rojelatê Mezgirê hetanî dawiya deşta Oxî hemû rê û dirbên herêmê ji kela Mezgirê xuya dikin. Ji aliyê Rojava ve deşta Pertagê, ji Bakur ve geliyê Munzir û geliyê Xarçik, li başûr jî hemû gund dibin dîtbariya keleha Mezgirê dane. Herêma Mezgirê berê di nav sînorê herêma çar sancaxê da bû. Di qeydên 1932 yên Osmaniyan da herêma ku Pertak, Saxman, Mezgir, Çemişgezek digirt nav xwe di sala 1840 da bi sencaxa Xarpêtê ve hatgirê dan. Navçe di sala 1950 da bi navê Pêrî bû navend. Pêrî di sala 1926 da statûya nahiyeyê girt. Niha jî weke nahiyeya çar sancax xwedî statûya nahiyeyê ye. Piştî serhildana Dêrsimê tevî Mezgirê tevahiya herêma Dêrsimê bi parêzgeha Xarpêtê ve hatgirê dan. Ev girêdana Kurtedemî di sala 1935 da ku Dêrsim statûya bajar girt û şûn de di sala 1946 da Mezgir bi Dêrsimê ve hatgirê dan. Piştî hatina Tirkan a Anatoliyayê bi taybet jî di demên Safewî û Osmaniyan da herêm di navbera wan da her tim hatiye û çûye. Yanê dest guheriye. Mîrşerefxanê Bedlîsî di şerefnamê de delîlên berbiçav dideme. Mezgir di wan deman de girêdayê sencax û mîrê Melkisî ango Çemûşgezkê ye.
Ji herêma Rojavayê Rojhilat û Başûrê Mêzgirê ra herêma xiran tê gotin. Gundên weke Sindama Jor, Qele, Gewan, Kuşxane, Kaştûn, Qurçik, Xirabê, Beroj, Mezrareş, Pûlan, İbîmabûd, Qeceran û Seyweliyan li aliyê Rojhilatin. Li aliyê Rojava, Qelecûx, Çantûr, Xosoruk, Hazirgeh û Lazwan, li aliyê Başûr, Mezra Begleran, Temirtax, Dîlan û Qerpasor û Sindama jêr hene. Navenda mezgirê û keleha mezgirê jî dikevin nav sînorê vê herêmê. Ji herêma jêrê Başûrê navçeyê ra herêma çar sancaq tê gotin. Gundên weke Talebûran, Goytepe, İlano, Quyîçî, Smaîlan, Qereûsiv, Demirciyan, Pêrê, Çelxedan, Xoşî, Paxnik, Kuçî, Koteriç, Sorek, Lamkê, Xors, Şumî û Basû dikevin nav sînorê vê herêmê. Gundên Pêr û Çelxedan li Qeraxê çemê Pêrê ne. Herêma herî fireh û mezin herêma Başûrê Rojhilatê Mêzgirê herêma Moxindiyê ye. Gundên li vê herêmê ev in: Germisî, Şorda, Xozkêx, Kirzî, Qeraxtepe, Dawalî, Lodek, Çet, Moxindî, Coşik, Mankirek, Hulman, Kardere, Canik, Axkilîse, Qicikan, Kûrkan, Seyîdan, Hewêdan, Mastan, Garisan, Bîlan û Dirban. Di nav sînorê Mêzgirê de du çemên hêjayî pêbehzkirinê hene: Çemê Munzurê û Çemê Pêrê. Çemê Munzurê ji çilkaniyên herêma navçeya Pilûrê dest pê dike li navenda Dêrsimê li gola çetok û pîroz tê hesibandin bi çemê xarçikê ra dibe yek û ber bi rojhilatî ve di herket dikeve ser sînorê Mêzgirê. Çem û çiyayê Munzuro ji bo nivîskar û hunermendan du çavkaniyên îlhamê ne. Çemê Pêrê jî jêderka wî ji çiyayên Erzurumê dertê. Du germavên girîng ên bi navê Baxîn û Golanê li ser Çemê Pêrê ne. Li ser Çemê Pêrê çar bendavên Hesê hatine çêkirin. Çemê Munzuro û Çemê Pêrê li herêma Başûrê Mêzgirê dibin yek û dikevin ser Çemê Firadê. Ev her du çemên hêjayî pêbehzkirinê jiyana herêmê bêtir watedar dikin. Di nav sînorê Mêzgirê de gelek çiya hene. Di nav van çiyayan da yê herî bilind çiyayê Sawe ye. Çiyayê Sawe li herêma Moxindiyê ye. Çiyayên Rojavayê navçeyê çiyayên Mêzgirê ne. Yek ji çiyayên nêzîkê navendê jî çiyayê Sindam e. Çiyayê aliyê Başûrê Rojhilat ra çiyayê Eşîlbava tê gotin. Li navenda Mêzgirê û hin gundan pîrozgehên ji bo gelê Mêzgirê bi qedr û qîmet hene. Li navenda Mêzgirê pîrozgeha Eltî Xatûnê heye. Pîrozgeha dîwarê Rêveçûyî li gundê Koteriç e. Li gundê Dirbanê pîrozgeha Histûnê Reş heye. Yek ji pîrozgehên herêmê jî Dêdar e. Ev pîrozgeh jî dikeve Bakurê gundê Dirbanê. Dirban navê xwe ji Dehl û Diran digire. Li gundê Kûpik û navê xwe ji Kûpê Zêran digire, goristaneke di şiklê beranan de heye. Li navenda Mêzgirê û li gundê Baxînê du kelehên dîrokî yên ji serdema Urartuyan mane. Gelê Mêzgirê weke hemû herêmên Kurdistanê hemû Kurdin. Piranî li Mêzgirê bi kurmancî tê qise kirin. Lê li Bakurê Mêzgirê jî hinek bi zaraveyê kirmanckî qise dikin.
بله تماشاوانین هجا مجاره میا وی هفته نافچه یا میزگرا درسمی بود. هفته پیشی همه امی بنافچه یکی دن درکه من پیش بریوه. حتی هفته یکی دن ببینید خیر و خوشیه ده بخاطره و